Fewca yek ya Şebekan ku ev fewce hatiye damezrandin ser Wezareta Pêşmerge ji gencên Şebekan pêk têtin û niştecê ne li Çiyayê Zerdek li mihwerê Xazir ku dikevîte rojhelatê deşta Mosil. Bi dirêjahiya zêdetir ji 10 kîlometran çeperên fewca Şebekan hene. Çend caran beşdarî di şerên dijî çekdarên Dewleta Îslamî de kirîne. ئەمن وەک پێشمەرگەکەمە هاتیمە دیفاع دەکەم لەسەر خاکی کوردستان، دیفاع دەکەم لەسەر خاکی کوردستان، هەر بستێک لە کە خاکی کوردستان مابی لە دێر ئەو دژمنانەی ئەمە دەیانستێنین لێ دەستی ژێر دەستی داعشی. Me focî şebek el Kurd dermê eman mê îsatiri bigermê Allah dafع kermê serî welat ma û serî eqlîm Kurdistanî. û ême şan bi şanen me çin biragel ma pêşmergey nekî erezo azad kero welat ma û çinî focî kakeyî û mesîhî ême hazir em kamû weqt erez mê welatî hêma bermê. Mehmûd Şebek berpirsê fewca Şebekan taybet bo Dengê Amerîka diyar ket ku her demê operasyona rizgarkirina deverên Mesîhî û Şebekan dest pê kir, wî demî ew jî dê beşdar bin. Me istidadî kamil ma heye herdem. Eger operasyon bikirê û nekirêtin ême istidadî xwe ma heye beramberî dijminî. Her katê qiyadeş ma emr ma pê bikatin ême amade nişan beşan menteqeyê Kurdî şebekî rizgar kein li destî Daeş. Hebûna fewca Kurdên Şebek li rojhelatê deşta Mosil giringiyeka taybet heye. Her wekî şarazayên leşkerî diyar dikin ku eger operasyona rizgarkirina deverên Kurdên Şebek û Mesîhiyan dest pê kir, li wî demî fewca Kurdên Şebekan dê bandoreka taybet hebîtin. Kawa Umer Dengê Amerîka, deşta Mosil.